Diçim Urdunê ji bajarê Emmanê Doktor Munzir El Hewarat şîrovekarê siyasî li gel min e. Doktor Dembaş tu bi xêr hatî. Plana Urdunê ji bo çareserkirina krîza Sûriyê çi ye Doktor? Belê, êvar baş ji te û mêvan û temaşevanên te hêja. Plana Urdunê li ser hevdîtina Emmanê ya borî ku gelek gav tê de hene, Aliyên erebî pê rabin ku li beramber wê jî hikûmeta Sûriyê wan hin gavan bavêje. Gavên Sûrî di warê çend xalan de bûn. Xala sereke ji wan ew bû vegera penaberên Sûrî û gava duyem jî pêvajoya siyasî bê destpêkirin. Sêyem herwiha Gavên çekdarî yên ne ser bi hikûmetê li ser sînorên Urdun û Sûriyê bîrokeya vegerandina Sûriyê ji bo civaka navdewletî û ji nû jengkirina sîstema Sûriyê bi awayekî ku bikaribe civaka erebî jî li ber vê yekê raweste lê heta niha rewş di cihê xwe de ye û Ne penaber vegeriyan, ne jî proseyên li ser sînorên Urdunê rawestiyan, ne jî qaçaxçî rawestiya û ne jî pêvajoyeke siyasî ya diyar û zelal li gorî biryara 2254 ya Encûmena Asayîşê ya Navdewletî tenê axaftin û gotinan û tiştek nehatiye cîbicîkirin di praktîkê de. Tiştên hatin behskirin, meselen welatên erebî Esed dawet kirin û Esed çû Siûdiyê Cedde û beşdarî civîna Komkara Erebî bû, hinek pêwendî çûn û hatin çêbûn, meselen îro wezîrê we yê derve li Şamê bû. Sebeb çi bû yan jî çi bû asteng ku ew tiştên hatin gotin di praktîkê de pêk nehatin? Sedema sereke ew e ku hin aliyên navdewletî û herêmî hene ew xwediyên gotina dawî ne di krîza Sûriyê de ne tenê rejîma li Şamê lê aliyên erebî bandora wan kêm û Diyarkiye sînordar e di rewşa Sûriyê de Îran û Amerîka jî û hêzên Kurdî jî li bakurê Sûriyê ev hêz hemdora wê wî tune ye. Herwiha gava Erebî di dûrî erêkirina Amerîkayê bû û rastî xalekê bû derbarê xwestek û daxwazên Tirkiyê ku dixwaze krîza bakurê Sûriyê bi giştî di çarçoveya hevkirin û rêkeftineke giştgir de be, lê tiştekî li aliyê erebî tiştek tune ku bidin Amerîkayê bi awayekî baş û wiha jî Amerîka Êdî ew nikarin ku şarê li Îranê jî bikin, dikarin destêwerdanekê li gel Rûsyayê bikin. Lê bandora wan li ser meydana Sûriyê, li gorapana Sûriyê bi awayekî ye ku gelekî sînordar e. Aliyê erebî bandora wan sînordar e ku bi awayekî ku bikaribin bihêlin rejîm têkeve jêr biryara Komkara Erebî. Lê rejîmê dikarîbû sûdê ji vê yekê werbigire ku bikaribe vegere Komkara Erebî û pêwendiyên xwe li gelek li gel gelek dewletên erebî vegerîne û dikarîbû ji wê rewşa ku tê de bû ku ew sedema krîza Sûriyê be êdî rejîmê dikarîbû weke stûpakiyê ji rejîma Erebî bi giştî û bi vî awayî ez weke kesî. Doktor Munzir, meselen tu diaxifî çi tê bîra min? Li gora ku min ji te fêm kir û ez jî rewşa Sûriyê û pêwendiyên wê li gel welatên erebî dişopînim, welatên erebî ji bo çareserkirina krîzê wek tu dibêjî ne zêde bi bandor in, zêde tesîra wan tune. Baş e. Çima welatên erebî li gel wan welatên ku kilîta çareserkirinê di destê wan de ye wê pirsgirêkê çareser nakin? Meselen li gel Tirkiyê, Li gel Amerîka, li gel Îranê, li gel Sûriyê, li gel li gel Rûsya, Mosko. Ne baş e meselen ku bikar welatên Erebî li gel wan welatan hevkariyê bikin û pirsgirêka Sûriyê were çareserkirin? Bi taybetî Tirkiye meselen? Pirseke gelekî girîng e û sualeke zîrekane ye. Niha Erebistana Siûdî û hinek dewletên Erebî ser bi Îranê ve dibin û lê lê hêz niha li ku derê ji berjewendiya Îranê ye ji ber ku Îran kaxeza Yemenê di dest wê de ye ku Tê bi wê yekê gişarê li ser welatên Kendavê dike, her wiha hebûna wê ya leşkerî serbazî li Sûriyê heye û bernameyeke wê ya etomî ya xurt heye ku danûstandinê li gel Amerîkayê dike li ser wê kaxezê û daxwazê ji Amerîka dike ku li gel hin tenazulan jê re bike û her wiha daxwazê ji welatên erebî jî dike ku bêle ku hebûneke wê ya xwedî biryar e li navçeyê êdî Îran. Êdî her ew daxwaza garantiyan ji welatên erebî dike ku li gel Sûriyê êdî ew hêzên opozisyonê ku li gel Tirkiyê ne êdî ev yek jî li cem welatên erebî ne hêsan e û ne peyda ye. Ji ber ku dewletên erebî û welatên erebî nikare hemû kaxezan çareser bike ji ber ku ne hemû kaxez di destê rejîmê de ne, hin kaxez hene ew hin alî hene, Hizbullah, Îran, aliyên din hene naxwazin ku kaxeza Sûrî ji dest xwe berdin ji bo berjewendiya aliyên erebî. Derbarê Amerîka jî tevî pêwendiya stratejîk di navbera dewletên erebî û Amerîka de jî lê Amerîka hin hisabên wê yên taybet hene ku bi hêsanî ji dest xwe bernade. Weke ku min got helwesta erebî bi awayekî bi rastî Ne xwediya gotina dawî ye di vê yekê de eger di dema bê de dibe ku hinek nakokî di navbera aliyên xwedî bandor di gorepana Sûrî de ku bikaribe aliyê erebî bêhtir destêwerdanê bike di krîza Sûriyê de ji bo wî bandorekê bike eger bikaribe bi rolekê li gel Tirkiye û Rûsya û aliyên din rabe. Doktor Munzir El Hewarat, şîrovekarê siyasî ji Urdun ji bajarê Emmanê.